Dema we xweş temaşevanê hêja û îro bernameya me û ya bi navê wê û roja we giştî ya Kurdistanê de ez ê bernameyekî nû balkêş ji we re disa pêşkêş bikim. Mijara bernameya me îro hilbijartinên li Tirkiye û helwesta Kurdan dê çawa be. Berî ku ez bi mêwanên xwe yê hêja re sohbet bikim ez dixwazim daxuyaniyekê piçûk bidim. Di erdhejê de bi hezaran kesan jiyana xwe bi dest dan, kesan sax man jî bê mal û bê nan û nava feqiriyê de man. Dewlet an jî hikûmeta AK Partiyê beyî ku li bi geştî hilbijartinê bên paşxistin bala rêya giştî bilkişîne ser hilbijartinan. Îro mirov tenê û behsa hilbijartinan dike û behsa erdhejê nake. Felaketa erdheja mezin a Kurdistanê û li Tirkiye û ji bo tifaqa netewî em jî bêjin û millet îtîfaqî bo fersend. Ji bo serkeftinê li hemberê AK Partiya pêwîstiya wan li dengê Kurdan heye. Helwesta û tifaqa netewî em bêjin millet îtîfaqî û tifaqa komarî cumhur îtîfaqî biborin. Li hemberê Kurdan çawa ye? Em ê îşev bi mêvanên xwe yê rêzdar re û Latîf Eb Özdemir û Bayram Aras re Aras re li ser wan mijaran hilbijartinan biaxivin. Hûn bi xêr hatine birêz Latîf Eb Özdemir û birêz Bayram Ayaz li bernameya me. Xêlê dar bî ser çavan. Û belê ne hewce ku em bi mêvanên xwe birêz û Latîf Özdemir û Bayram Ayaz bidin nasîn. Ew du kesayetên navdar ên civaka Kurd in. Her du jî siyasetmedarên girîng in. Em pêşî ji birêz Latîf Özdemir bipirsin. Berê kek Latîf çi ferqa di tifaqên mezin ê hilbijartinên yê Tirkiyeyê, tifaqa Komarî an jî Cumhur Îtîfaqî û tifaqa netewî an jî tifaqa gel em bêjin Millet Îtîfaqî heye. Çima Partiya Demokratîka Gelan ji bo tifaqa netewî dengê Kurdan dixwaze? Xwestina xwe eşkere nekir lê tête wê wateyê ku hilbijartinê alikariya Kılıçdaroğlu bikin. Niha em bêjin eger bi hilbijartinên 14 Gulanê de Rêveberiya Erdogan Partiya Komarî an jî Cumhur Îtîfaqî têk biçe û ji tifaqa netewî Millet Îtîfaqî bi ser kewe Kurd çi bi dest bixin, çi qazanc bikin? Kerem kin. Belê. Gelek spas ku we fersendekî da bi rêya televizyona wê ez ê bikaribim bîrreyê xwe pêşkêş bikim. Her wiha silav û rêzên germîn û birayane bo birayê min Bayram ku gelek sala me hev nedîtiye ez wisa bêjim û me gelek jî bêriya hev kiriye ez dizanim. Silav û rêzên min ê germîn, dilînî pêşkêş dikim hem ji bo televizyonê, guhdarên televizyonê hem jî bi taybetî ji bo Kek Bayram bi xêr hatiye ew jî. Ez benê pirsa we pirsekî balkêş e. Vêca lazim e pêş ku mirov bersîva wê pirsê bide, mirov tiştekî ji xwe bipirse. Yanî ev pirsiyar wexte ku were pirskirin hê ku mirov cewab nedabî gerek mirov tiştekî bi bîra xwe bîne. Mirov bi ji kîja goşeyî li vê bûyerê dinêre. Yanî ev proses li gorî her kesî cewab yanî nirxandina vê prosesê li gorî kesên curbecur bersîvên cuda cuda tînine pêş. Yanî çawa? Kes henin ku bi yanî bi çerçewa demokratîkbûnê li vê meselê dinêrin, kes henin ku bi çerçewa kemalîzmê li vê meselê dinêrin, kes henin ku yanî dijraberî dijraberiya Tayyip Erdogan bi wê çerçewê bi wê ferasetê li vê meselê dinêrin. Helbete ew ji sedem ku ew çarçowe ji hewdûnê cuda nin, wê bersîva vê pirsa we jî cuda cuda bî. Lê ez wekî siyasetmedarekê Kurd ez. Di çarçewa maf û berjewendiyên miletê Kurd de li van mesela dinêrim, sedemî qasî eger tu hûn ji min bipirsin, her du tifaq jî ji bo yê Kurda tu tiştekî daxwaz nakin, kî kî ji wan here yan kî ji wan were ji bo yê miletê Kurd, helbet ji bo mafên milî û demokratîkê miletê Kurd tu tiştekî wê neguhere. Çunkî mesela miletê Kurd Mesela bidestxistina maf û berjewendiyên milî û demokratîk e, mesela miletê Kurd, gengeşiya miletê Kurd, em bêjin têkoşîna miletê Kurd bi vê sîstema heyî ku îro li Tirkiyeyê ye bi wê sîstemê re ye. Çunkî heta ew sîstem hilneweşe, heta ew tekayetî we her wiha Tekayetî yanî Tirkayetî ew sîstem têk neçe û di şûna wî de sîstemekî piralî, pirdeng, pirreng li gorî îhtîyac û hewcedariyên civata Tirkiyeyê bi gelemperî em bêjin ku cewab bide eger hetanî sîstemekê wisa pirreng û pirdeng neyê damezrandin tu tiştekî wê neguhere. Yanî Ez bi xwe wekî hin camêra li vê meselê nanêrim. Ez dibêjim miletê Kurd li gorî mafê xwe yê milî gerek e li vê meselê vê prosesê binêre. Feqet mixabin kes henin, partî henin, hêz henin ku ewekî di navbera her du tifaqan de cudayetiyekî gelek mezin ber bi pêş ve tînin û pêşkêşî milet dikin wê çawa ku yanî şoreşekî mezin wê li Tirkiyeyê de çêbibe. Hin kes yê ku vê siyasetê pêşniyar dikin helbete xîmê siyaseta xwe li ser dijraberiya Tayyip Erdogan dadimezirînin. Yanî dibêjin bila Tayyip Erdogan nebe çi dibe bila bibe. Yanî êwan siyaseta wan hemî ew e. Li bîra we ye Selahaddîn Demirtaş 2015 an yan 18 ez bêjim baş nayê bîran belkî Kek Bayram bi bîra min bîne eger kêmasî jê hebe ew temam bike. Yanî serkeftinekî bijare bi dest xistibûn em bêjin wekî 80 parlamen heta 110 120 belediye bi destê wan ketibû. AK Partî bi sê çar kursiyan têk çûbû ewa Hezîran ewê de em bêjin 2015 de. Yanî hewceyî gelek tiştan bû ku niha jî çawa her du tifaq jî hewce hewceyê Kurdan in û vî alî ve û wî alî ve yanî Kurda dixwazin bikişîne ser xeta xwe. Wî çaxê jî Tayyîp Erdogan ketibû astengekî mezin. Yanî wekî 10-15 mebûs eger jê re hebûne wê bikaribûa hikûmetê deyne heta û heta hazir bû ku koalîsyonê jî bike. Hêj ku ev neqaşe nebû Selahaddîn Demirtaş derkete ser dikê got, Em ê bi AK Partiyê re koalîsyonekî çênekin. Yanî teklîfekê wisan jî tune bû, meselekê wisan jî tune bû. Lê ev çi tîne bîra mirov? Demekî ev tişt ji berê de hatiye plankirin û siyaset li ser dijraberiya, dijayetiya Tayyîp Erdogan hatiye amadekirin. Vêca ew siyasetekî ku li ser dijayetiyê hatibe avêtin. Yanî xîmê wî hatibe avêtin wê çi menfeetê wê bigihîje miletê Kurd xwedêkî. Vêca Tirk eger wî tiştî bikin dîsa amenna hadê hetanî noqteyekî em ê qebûl bikin lê Kurd ji bo wan wê çi de biguhire. Yanî çawa ku Selahaddîn Demirtaş got senî başkan yaptırmayacağız. Ê baş e babo yanî wî nexe başkan. Vêca di şûna wî de helbet wê tu başkanekî bibijêrî. Ê baş e ew başkanê ku were yanî wê gelo çi îşaretê wî hene, çi temînatekê wî heye ku yê ji yê borî baştir be. Fereza em bîne ser rojane Tayyîp Erdogan bila here baş e em bêjin xirab e û nehize û filan û bêvan tamam amene bila here. Baş e wê kî were şûna wî Kiliçdaroğlu. Ê de baş e Kiliçdaroğlu û em fereza hat bû serokkomar wê ji bo yê Kurda çi biguhere? Hîç. Tu tiştekî naguhere. Berê niha û Kek Latîf û derket û ez bêjim û pirsgirêkek heye û em çekenê û heke neyê û em. Pirsê xwe û kek Bayram bikin. Ewa me ço biborin wala hema qut bû. Lê ez ê ew bikim paşê bila kek Bayram biferme. Ana ya kurtî ev. Ji bo Kurda tiştekî nagore. Ew mesela behsa demokrasiyekî dikin kek çiya demokrasî yanî tekoşîna demokrasiyê Tirkiyê de êdî tarîfa xwe hatiye guhertin ne wek berê ye ne wekî 20 sala ye. Wext berî 30 sala 40 sala kek Bayram baş baş dizane. Yanî em jî gelek meyldarê tekoşîna demokrasiyê bûn di wan şertê wan rojan de me gelek tişt kir ji bo demokratîzasyona Tirkiyê filan fakat îro dîsa jî helbet mücadela yanî tekoşîna ji bo avakirina demokrasiyê tiştekî gelek muhîm bes yanî di tarîfa demokrasiyê de yanî mücadela demokrasiyê de guherîn çêbûne ew jî çi ye? Kesê ku îro rabe pê bêje ez ji bo damezrandina demokrasiyê kar dikim, lazim e di vê çarçewê de mesela Kurd jî çareser bike. Yanî tiştekî ji bo Kurdan jî bibêje. Çunkî ne qabil e. Yanî hetanî pirsa Kurd çareser nebe ya hindik çareser nebe li Tirkiyê ne qabil e ku demokrasî çêbe. Yanî ew kesê ku bi ji xwe re bêje ez demokrat im gerek e rêzdar û em bêjin meyldarê bi destxistina maf û berjewendiyên millî yên miletê Kurd dibe. Yanî eger 30 milyon Kurd li Tirkiyê hebin û tu wexta behsa demokrasiyê bikî tu heqê wan ê demokratîk li ber çavê xwe negirî tu nabî demokrat. Tu na ew tiştê tu dibêjî jî ne yanî tekoşîna demokrasiyê ye. Niha di navbera me de ev cudayetî heye. Yanî em tekoşîna demokrasiyê di vê çarçewê de dibînin. Yanî wek ronakbîrekî Kurd ez raya xwe dibêjim. Em wiha dibînin lê gelek camêr hene ku wekî ew ê klasîk berî 40 sala işte demokrasî were wê wekî berî 50 sala Kek Bayram jî baş zane ku digotin ji me re hera de bisekinin behsa Kurdayetiyê nekin. Ji xwe sosyalîzm wê were wexta sosyalîzm hat wê ev mesele jî çareser be. Niha jî dibêjin ya dê niha dönemsel olarak ev yanî tiştekî baş nîne ku demokrasî were Tirkiye ve mesela Kurda jî cîbecî bibe filan û bêvan dibêjin lê derewe gerek em van tişta bawer nekin Kurd gereke bi destê xwe ji bo xwe hin tişta hilberînin hinekî tişta bi dest bixin û eslen ve qet'en ez bêjim di ew de di dewama bernameyê de wê belkî cî hebe em behsa çend camêra jî bikin eslen ve qet'en divê ji daxwaziyên xwe yê milî û demokratîk paşve nekevin û bê prensîp jî bi kesî re hevkariyekî nekin û beleseb jî nebine piştevanê tu îtîfaqek jî. Ez bi xwe ser wî karim ha eger Kurd dixwazin ji bo xwe tiştekî bikin ê niha li ser navê Kurda partiyekî heye elhemdulillah beşdarî hilbijartinê dibe bavo eger we divê hûn ji bo xwe tiştekî bikin ê reyê xwe bidine wê partiyê. Yani yek yekem partiye ku dibêje ez partiya Kurd im û heqê hilbijartinê jî bi dest xistiye hak par. Yani eger we divê hûn ji bo xwe qenciyekî bikin, başiyekî bikin û ne ne mecbûrin rêyê xwe bidine CHP yan HDP yan AK Partî çünkü ferqa wan ji hevû dûnê tune di babeta mijara mesela Kurd de yanî. Tu ferqiyet navbera wan de tune. Ê wisa ne tu wexte çûyî ser sanqî tu dikarî rêyê xwe nedî her du aliyan jî. Ez niha rêyek jî te navnîşanek jî peyda ye tu dikarî rêyê xwe bidî navnîşanek. Eger kêmasî hebe kî biçûk be mezin be xulasa her çî jî be partiyek heye bi navê Akbar dibêje ez Partiya Kurdî me di bernama xwe de jî ji bo yê Kurda statuyekî dixwaze, behsa federasyonê dike û ew jî beşdarî hilbijartinan dibe. Vêca Kurd bi kêfa kêfa xwe ne, bi qîma xwe ne. Dixwazin bila ne bidine wê îtîfaqê yan wê îtîfaqê yan jî bidine navnîşanekê milî. Ew êdî em nizanin wê çawa bibe. Belê. Zor spas kek Latif û em ê niha û kekê û Bayram jî bipirsin û li wê mijarê de dîtinê we çi ne û kek Bayram hîn çi û difikirin? Destpêkê ez jî spasiya Xelat TV dikim ji bo vê derfetê û wekê Kek Letîf jî got ez jî pê keyfxweş im piştî sala li vê derê di ekranê de di TV di televîzyonê de be jî min û Kek Letîf jî me hevdu dît û derfet heye ku li vê derê li ser vê mijarê em bi hev re. Bîr û hizrê xwe, nêrînên xwe, nirxandinên xwe bi temaşevanan re parve bikin. Û spas boy hertim wisa ye ye medya pişta vê ekranê evên ku barê me dikişînin spas bo wan bo wan jî û spas bo temaşevanan jî. Nika yanî dixwazim ji prensîpekî, ji çerçeweyê çerçewa nêrînekî dest pê bikim ku kek Letîf wê tiştî ji destê min girt xweş bû got yanî çi mesele dibe bila bibe li Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê wextê ku em meseleyekê siyasî, meseleyekê civakî, meseleyekê çandinî çi mesele dibe bila bibe. Çi mesele dibe bila bibe yanî bûyerekî, qewmandinekî wextê meriv li Tirkiyê binirxîne divê em em wek Kurd lê bifikirin, lê binêrin, lê bikolin û wekê Kurdekî ji miletê Kurd re, ji doz û daxwaza vê miletî re, vî welatî re, vê miletê bindest re çi tîne, çi ji me dibe. Yanî ev divê rastî bibe nêrînekî, lênêrînekî, nirxandinekî, hizrekî bo me her Kurd a. Boy Kurdê ku ku dibêje ez kurê keça vê mîletî me, vê miletê bindest im û ev milet miletê min mafê wî, doz û daxwazên wî yên rewa, meşrû heye û em jî ji bo wê wan doz û daxwazana têdikoşin, berxwe didin û ev mafên me jî mafên yanî mafê azadîxwaziyê, mafê çarenûsiyê, mafê li ser axa xwe bi azadî, bi huriyet û bê ku bê nîr û tadayê tada em bikaribin bijîn. Yanî Divê perspektîfekî me hebe, divê lênêrînekî me hebe da ku em bikaribin mesela rast binirxînin. Ji bo qenaeta min yanî ev hilbijartina ku îro 14 mehê de dê li Tirkiyê çêbibe helbet pir girîng e ji bo Tirkiyê, ji bo Tirkiyê, ji bo tevayiya Tirkiyê pir girîng e û şikl û şemalê wî, encamên wî bêguman dê bandora xwe, tesîra xwe li ser rewşa me jî, li ser rewşa miletê me yê bindest jî bibe, dê bandora wî li ser perçeyên din jî bibe, ser Rojava jî, ser Başûrê Kurdistanê jî, ser Rojhilatê Kurdistanê jî. Heta ev hilbijartin û rewşa Tirkiyê yanî Li gorê qonaxa ku qonaxa siyasî taybet qonaxa siyasî ya global ya tevayî û ya herêmî ya Rojhilata Navîn de maneyekî gelek wateyekî gelek girîng hildaye girtiye ser xwe. Di wê manê de ev hilbijartin helbet muhîm e. Em divê pêşî ji perspektîfa ewê ve binêrin, li perspektîfa ji miletê Kurd re, ji rewşa me re, ji halê me re dê çi tîne, çi bîne, çi ji me bibe. Ew yek. A diduya dê li tevayiya Tirkiyê, Tirkiyê di warê mirov, mafê mirova de, di warê mafên demokrasiyê, demokrasiyê de dê çi bîne, çi guherîn bi xwe re bîne. Sisê di Rojhilata Navîn de, di peywendiyên dewleta Tirkiyê de bi derveyê welat re, çi bi Yekîtiya Ewropa re be, Almanya, Amerîkayê re be, bi welatên Brîtanya, Anglo-Sakson ên din re be, wê çi bîne, çi yanî di dinyayê de jî rewş e. Ev di vê çerçewê de bi rastî divê em vê ew ê binirxînin. Kurt û Kurmancî wekê meriv dibîne Tirkiye xwe ji guherîna desthilatê re amade dike. Ya bê ya wê bê guhertin ya jî ev. Desthilata ku îro heye, îro heye wê demekî din jî 5 salekî din jî berdewam bike. Yanî bi nîsbetê bi nîsbetê hêzên nava Tirkiye, hêzên Türk ra, hêzên Türk ra ev hilbijartin elbet girîng e. Yani îsal sedsaliya vê komarê ye, komara Türk, komara Tirkiyê ye û 80 sal 80 sal Kemalîstan di bin serokatiya ordiya Tirkiyê de û bin Kuvayê Milliye de ku nav dikirin ew wan iqtidara xwe desthilata xwe dewam kirin dewlet destê wan dabûn. 20 sal berê 2002 da li gorî şertê dinyayê jî dinya ew guharîna ku dinyayê de çêbûn henîk hêza jî alîkar bûn ku di Tirkiyê de desthilat pêşî desthilat bête guhertin bê dayîn ji bo muhafazakarên dîndarên Müslüman Türkçiyên Müslüman ên nerm yani ku ew jî serkêşiya wan Erdogan û hevalên xwe destpêkê de evên ku ji Refah Partisiye ji xeta Refah Partisiye Milli Görüşê riya xwe cuda kirin û rêkî din dane ber xwe dane destê wan. Yani 20 sal jî 20 sal jî di dîroka 100 saliya vê Cumhuriyeta paşmayiya İmparatoriya Osmanî da 20 sal jî vana vê iktidarê domandin. Biya min yani divê 20 salî de bi nîsbetê Kurda hendek guherîn çêbûn. Yani ewan guhertena jî bi cesaret Erdogan kir. Yani Erdogan wek liderekî Türka, wek liderekî Türkçî û liderekî İslamî bi hevalên xwe din ra bi hev ra hendek guherînan pêkanîn. Zaten ew guherîn mecbûrî bûn. Diviya bû ew gav bêne avêtin ji ber ku Tirkiye di mesela Kurdî de êdî hatibû gihîştibûn derekî ku eger hebûna Kurdî fiîlî jî fiîlî be jî neyê qebûl kirin eger piçekî yani ew dext û zora wê ew ê pifawî nehata berdan dikaribû hêj bi cîkê din ve jî biçe dewletê bi riya dewleta Tirkiye ew beka dewleta Tirkiye bi riya ew ê wê imkanê bi riya Erdogan bi riya wê desthilatê wê rê vekir piçek ew jî jê ra vekirî bûn divê em wê rastiyê jî bêjin yani tiştên piçûk in ama TRT 6 destpêkê de TRT 6 piştre TRT Kurdî em bibêjin ev dersên hilbijare ya jî di unîversîteya de hendek beşên ser ziman û çanda Kurdî hatine vekirin û fiîlî destpêkê de piçek nermayî jî çêbû mixabin biya min me ji wê ji wan derfeta jî wek Kurda wek tevgera Kurdî qenc jê îstîfade nekir ew tiştê ku Kek Letîf işaret pêdayî yani ew roj tu carî bîra min nayê naçe 15 Adarê 2015 ye tarîx ew tarîxa roj e 15 Adarê 2015 ew roja ku Selahattin Demirtaş got seni başkan yaptırmayacağız. Piştre tê hate gotin ku ew ê tiştî Sırrı Süreyya Önder pêdaye gotin nizam çi kiriye henik rexne ji nav hevalê wan xwe jî lê çêbû û piştê wî 7 Hezîranê de ew hilbijartin çêbûn diwan hilbijartina da AKP piraniyê honda kir lê HDP 81 milletvekilî derxist yani bû partiya sêyemîn ya herî quwet ê min wê çaxinê tê bîra min min nivîsekî jî nivîsan nivîsa min tarîxa wî 15 Hezîranê bû min gotî îro roj ji bo Kurda ya herî baş ew e ku koalîsyona AK Partiyê û HDP çêbibe. Yani ew koalîsyon ji bo Kurda ya herî baştir e. Lê mixabin yani ew ê çaxê. Têgehekî ji wan rêvebirêk ewê da rêvebirê HDP'ê da serdest bûn ku yanî gotin piştre jî gotin got yanî hûn hûn federalî jî bidine me hûn nizanim Kurdistanê jî ji me re bidin em qebûl nakin. Ewa şaşiyekî mezin bû ku bi Kurda re li serê Kurda hat. Kurda wê îmkanî ji destê xwe revand. Yanî Kurda siyasetekî ku jê îstîfade bikin, ji hêza xwe îstîfade bikin û bi wê ji wan derfeta netîcekî derxin, mixabin siyasetekî wisa pêk nehat. Yanî ew roj çûn. Ew roj çûn ew jî gelek guherî, şert jî gelek guherî yanî 2016 ew darbe hat pêşiya Tirkiyê, xendek hatin pêşiya Tirkiyê yanî hêza Kurdî jî gelekî hat yanî ew hêza millî ew potansiyela dînamîzmê ku di nava wê potansiyelê de peyda bûbûn ya millî rastî gelek hate xerckirin û em vê tiştî jî em bûne şehadê wî bi taybet demê xendeqa de demê xendeqa de yanî hem fizîkî hem fikrî zerarekî mezin da dane hereka kurdî tevgera kurdî û em me ji wan dema îstîfade nekir. Îro em hatin gihîştine ew ê, gihîştine vê nuqtê ama di vê nabeynê de beriya wî jî û ji 2015 vir de taybet dewleta Tirkiyê siyasetekî meşand. Ew çi bû siyaset? Siyaset ew bû ku nehêlin nehêlin Kurd wekî hêzeke sêyemîn Hêzeke sêyemîn di siyaseta Tirkiyê de di nav hêzên civakî ê Tirkiyê de derkeve ortê. Doh jî programekî de min behsa wî kir. Piştî 2000 û yan wextê hêj Ertuğrul Özkök di Hürriyetê de dinivîsî, sernivîskarê Hürriyetê bû, nivîsekî nivîsandibû. Wê çaxê got, got di Tirkiyê de hêdî hêdî hêzekê blokekê sêyemîn peyda dibe. Dawiya salên nodî de salên nodî de ev nivîs hate nivîsandin. Got du du blok ji xwe hene. Blokên bloka kemalîst sekularîst ku ji demê kem demê çêkirina vê cumhuriyetê dest pê dike heta vê dawiyê bloka duyemîn bloka dîndar bloka îslamî muhafazakar û tirkçî ew bloka diduyan û gotin bloka sisiya jî hêdî hêdî kurd profîle dibin yanî dibin quwet û derdikev di siyaseta Tirkiyê de derdikevin ortê. Ama dewletê jî dewletê jî bi gelek aliya bi gelek pîlana xwe lê kar kir ku ew quwet ew quwet bin navê Kurdî Kurda da bin navê hêza Kurda da bin navê siyaseta Kurda da profîle nebe pêk neyê. Tê bîra min wextê ku heta salên 2012, 13, 14 wan yanî 13 jî BDP BDP ra ew partiyên din ra jî partiyê DBP û wan ra KDP ra digotin partiyên ser Kurda, pro Kurdish, pro Kurdish, li vir derê Ewropayê jî ev tişta wisa digotin. Lê bi çêkirina HDP 2011 pê de berê ku Îstanbulê de merkeza wî Îstanbul û bi însiyatîfa Ertuğrul Kürkçî û Sebahat çi bûn ew bi wan bi însiyatîfa wan Demokratîk Halklar Kongresî çêkirin. Piştê wê Demokratîk Halklar Kongresiyê derbasê HDP, BDP derbasê HDP kirin, HDP hate danîn û hereka Kurdî, potansiyela Kurdî derbasî nava HDP kirin, nava DTK kirin ya jî. HTK kirin. Yanî profîla Kurdî, hêza Kurdî şûna ku bi nasnama xwe, bi navê xwe di Tirkiyê de derkeve ortê wek quweta sisê, çû ket teslîmê ewê hate kirin. Teslîmê çend grûbên marjînal ê çep ê Tirkiyê, kesayetên Tirkî, Tirk hate kirin û xistin binê xizmeta wan. Tirkiyê de li Bakurê Kurdistanê ewqas bedêl, ewqas xwîn, ewqas êş û elem û ku ew ya ew kêkê xwe jî çêkiribûn, sosyolojiyekê xwe jî çêkiribûn, malesef bê ku bibe nasname, bibe quwet, ewî kirin lingekî sîstema dewleta Tirkiyê. Anha mesela hûn jî behsa du bloqa dikin, nê nê sê bloqê sê bloq hene. Bloqa Cumhur ya ya muhafazakar, muhafazakar û dîndarên Tirkiyê ku ji destpêka vê cumhuriyetê heta ji Osmaniya vir da nêrînekê wan heye, anha jî nêrîna neo-Osmanîzm diparêzin, Tirkçîtiyê diparêzin û Îslamiya nerm diparêzin, yanî li gorê van nêrînana diçin, Turaniyê diparêzin. Bloka duyemîn bloka millet e, millet e serkêşiya wî CHP û yanî em bêjin kemalîstên nû, post kemalîst ya jî ê ku piçêk xwe guherîne ew dikişînin. Bloka sêyemîn, lingê sêyemîn jî Emek ve Özgürlük bloqî ye ku ew jî li ser bi milyonan rayên Kurda amade bûye. Ev sê ling di vê hilbijartinê de şerê ya jî berxwedana destxistina desthilata Tirkiyê dikin, a dewletê jî dikin. Û dewlet jî dixwaz anha beka, bekayê wî heye, dixwaze ya guherînek çêbike ya balansênkê nû çêbike. Ev hersî lingê wan in. Kurd, Kurd kek Latîf behs kir Haqpar, bêguman Haqpar partiyekî Kurdî ye. Yanî partiyekî eger meriv di coğrafya siyasî de di mêze bike wek nasname a Kurdî ye û partiyên din jî hene, partiyên bi navê wan Kurdistan ew jî partiyên Kurdî ne, Kurdistanî ne. Lê hereka Kurdî, hereka Kurdî evana em em ez jî tê de dahîl, em maalesef bihêz ninin, bihêz ninin. Yanî quweteka esas ku Kurda temsîl bike û di Tirkiyê de di bûyerên siyasî de ji derve ve ji hundir ve cidî cidî were bê girtin, ew quwet me maalesef pêk neanî. Ama yanî wek min got wek partî, wek nasname tu îtiraz lê tune ye. Lê em bi Haqparê re çi bikin, çawa bikin ew piştê ew ê dixwazim bikim. Ev her du her du bloqên sereke, bloqên sereke û dê ji Kurda re çi bînin? Valla ji Kurda re tiştekî naynin. Her du bloq jî ji Kurda re tiştekî naynin. Yanê dê guherînên ku ji bi nîsbetê Kurda çêbibe guherînên nîsbî ne. Yanê belkî çova çova ku li me dikeve, zor û zehmetiya ku li ser me heye belkî kêm bibe, belkî zêde bibe. Belkî li ser hinekê hêzên Kurdî ev çov gorê netîceyê ew ê, netîceyên hilbijartina belkî ev da zor û zehmet zêde bibe, piçekî qat bi qat bibe, belkî hinek kêm bibe. Yanê ji wî zêdetir di programên ewan de, di programê her du aliya de jî, her du aliya de jî va her du bloqên sereke de jî ku esas dê rengê desthilatê ev her du ji van her du yek bloka dê diyar bike. Bi nîsbetê Kurda tu guherînekî bingehîn tune ye, Kurd tu hêviyekî divê ji wî nekin. Meslehetên yanî qonaxî ê muweqet em bikin em nekin. Em Kurd dikarin tabî ser wan tişta xeber bidin lê yanî ev di vê qonaxê de ji van her du bloqên sereke û bi hevalbendê wan îtîfaqçiyê wan bloqa sêyemîn halê hazir ji bo Kurda guherînên kî bingehîn li ber pêşiya me nexuyaye, em Kurd divê serê me di vê meselê de zelal be. Belê ev ê meselê de tiştê ez anha bêjim. Spas dikim kek Bayram. Belê paşê em ê dîsa û baxivin niha kek Latîf pirs dikim û kek Latîf ji bilî her du îtîfaqên Enqerê li Amade Amedê jî tifaqekê nû hate avakirin. Tifaqa Azadî ya Demokrasî ya Kurd ji bo Amedê û partiyên Kurdistanî re hat avakirin. Di banda xwe ji bo hilbijartinê de û banga dengdana ji bo Partiya Çep û Kesk kir. Partî û rêxistinên beşdarê tifaqê dibin Kongreya Civaka Tirk û Partiya Herêmên Demokratîk û Partiya Çep, Partiya Demokratîk a Gelan û Azadî Komela Kurdan Şoreşgera Demokrat, dîsa Partiya Kurdistanê, Partiya Sivîlê bûn. A Tifaqa Azadî û Demokrasî ya Kurd bi daxwaza xwe û pêşniyara xwe ji rêya giştî re aşkere kir. Partiya Demokratîk a Gela Kurd û du daxuyanîk jî dan, yek ji bi hêzên çep ên Tirkan re partiyên Kurd bi Amedê re. Û gel çepê Tirkan deklarasyonekê Tifaqa Ked û Azadî û digel Kurdan jî Tifaqa Azadî û Demokrasî ya Kurd. Partî û rêxistinên Kurd li Bakura Kurdistanê û mixabin 40 sal in û siyaseta xwe li gorê PKK eyar dikin. Ji ber wê jî tu serkeftinek jî û dest nayêxin. Gelo em dikarin bibêjin ku wê tifaqa dawî de jî û tifaqa azadî û demokrasiya Kurd jî rewşek wisa hatiye dubarekirin. Ewa armanca wan çi ye û ser wê hîn çi difikirin? Kerem ke. Kekçe divê ez tiştekî bibêjim. Helbet di pirsiyara ewil de jî behsa HDP hebû. Min hinekî kêm hiştibû. Ev pirsiyara te jî ji xwe ez bêjim tozekî bi wê bûra ve girêdayî ye. Vêca eger tu destûrê bidî ez dixwazim bi hev re pîne bikim û wisa cewaba te bidim. Niha tiştekî muhîm heye HDP yanî fereseta Kurd evanî 30 sala gelek gelek di bin bandûrekî mezin de hatiye xerakirin. Yanî ji aliyek ve dewleta Türk ji aliyek ve ev şerê çekdariyê PKK wisa zextekî mezin anîne ser fereseta Kurdî, Kurdayetî, ruhê Kurdayetî, aidiyeta Kurdî fişarekê wisan, basqiyekê wisan, dagîrekê wisan zêde anîne ku êdî gelekê Kurdan yanî ez bêjim hema çend kesên bijare rewşenbîr ne tê de lê hema bi tevayî Kurd ji aidiyeta xwe dûr ketine, dûr. Yanî miletekî wextê ji aidiyeta xwe dûr bikeve ez benî ew ne hazir e ji bo heqê xwe yê milî xebatekî yan bernameyekî çêke yan eger bernameyekî hebî here bibe pêroyê wê bernameyê here bi wê bernameyê ve bigire yan daxilê wê bibe. Çunkî ruhê milî nemaye yanî. Baş e vî ruhê milî kî xira kiriye? Yek hêzekî li em behsa Kurdistanê dikin ew jî navê wê PKK ye û ew hêzên demokratîk legal ê ku pişta xwe ew bi devê xwe dibêjin em pişta xwe didine PYD û PKK û filan ew in yanî HDP. HDP bi xwe jî hetanî îro jî ewan înkar nekiriye û her wiha roja ku hatibû damezrandin jî dewleta Tirk bi xwe jî got ev projeyekî ye. Yanî damezrandina HDP bi xwe projeyekî bû. Ji xwe hetanî niha jî kesî negotiye webo na wela ne projeyek e. Ê eşkere ye ku projeyek e çunkî yanî tiştê wisa dike ku yek çiqal li ciyekî misqalekî zere menfîate miletê Kurd hebî wê derê têk dibe HDP. Yanî naxwaze ku menfîatê miletê Kurd tiştekî were pêş, perwerde bibe. Yanî manîpulasyonekî mezin dike, makîneya manîpulasyonê ye ez bibêjim ji we re. Vêca ew ê ku tu behs dikî ez benî, yanî mesela Kek Bayram behs kir got belê akp gavên gelek girîng avêt, me wek partî wan roja piştevaniya ew ê kir, wan wan gavên pêşkeftî kir. Yanî di unîversîtê de dersên edebiyata kurdî û em bêjin TRT Kurdî ez bi xwe bernamegerekî bûm TRT Kurdî de di demekî dirêj min bername jî çêkir çima me bawerî dikir ji bo jiyandina zimanê kurdî tiştekî baş bû. Ew gavên gelek baş bûn. Gelek gelek baş bûn. Yanî kurdî qismen azad bû em bêjin kesî ji bo guhdariya guhdarîkirina kilameke Şakiro bi rehmet bî êdî binçav nedibû radest nedibû filan wê wan. Ew gavên baş bûn. Lazim bû ku mirov han bide, piştevanî bike heta ew gav pêştir ve herin. Lê belê di roja ewil de pkk rabû derket got TRT 6 xirab e. Yanî li hember barîqatekî danî. Bêje girseyekî wan jî heye ezbenî. Yanî ku êdî kurdayetî ji bo wan bûye dereca sisê, çar, pênc filan. Xwe tiştekî din hesab dikin. Yanî girseyekê wan heye biatkar, Ew kesê ku bi serê Ocalan sond nexwin li gorî wan ew ne Kurd in. Ew ew kesê ku li ser fereseta wan, ser bîrûreya wan nebin, ser bernama wan nebin, li dû wan neçin, pêroyê wan nebin, ew xayîn in. Em bêjin îşbirlîkçî ne, nizanim çi ne filan dibe. Yanî tiştek Kî sosyolojîk tarîfekî sosyolojîk ji bo xwe danîne, girseyek jî wisa li xwe peyda kirine. Mesela zimanê wan jî êdî ji yê Kurda, Kurdê em bêjin navgundî, guheriye zimanê wan jî. Kurdê navgundî li cihekî din e, ruhiyeta wan a milî maye, lê ev Kurdê ku niha di nav HDP'ê de cî digirin ji Kurdayetiyê jî dûr ketine. Vêca ewan bi xwe re ne tenê girseya xwe, Yanî em bêjin bi gelemperî gelek Kurda tesîrekî ser Kurda kirine. Cenabê te fermî got tesîra siyaseta PKK'ê li gelek kesî hatiye kirin rast e. Gelek kes mane di bin wê tesîrê de. Êca gelek kes niha poşman jî bûne ku belê dizanin ku ew siyaset xelet e jî lê belê yanî dûr neketine hêj ji wê ji wê siyasetê. Yanî hêj ew qonax ji bo wan nehatiye pêş ku bikaribin bibine her yek ji wan bibe mirovekê serhildêr. Yanî bibêje belê babo ev bes e heta îro we xeletî kirî êdî em yanî piştevaniyê nadine we filan û bêvan. Ê baş e yanî Kurd jî êdî wekî berê nînin ez benî. Kurd berê wekî leyzbazekî wekî aktorekî yan siyaseta Türk siyaseta yanî em bêjin hakim a Türk yanî siyaseta rejima Tirkiyê beramber bi miletê Kurd Yanî înkar û red bû heta nîne. Asîmîlasyon bû. Em em dizanin her niha jî li ser Kurd û Kurdistanê ew red û înkar heye her berdewam e yanî tiştekî nehatiye guhertin zêdetir. Mesela mesela ku tenê mesela zimanê Kurdî û yanî em bêjin di nav nênikê de ne tenê Kurd e mesela Kurd di heman hal de mesela Kurdistanê ye jî yanî ew tiştekê gelek muhîm wextê Kurd û Kurdistan em ji ew dûnê cuda bifikirin wî çaxê em yanî xeyalekî xaf di nav xeyalekî xaf de em ê bimînin ew nabe yanî doza miletekî yanî dozekê milî filan û bêvan yanî eger û baş bala xwe bidinê bi hîç şiklekî mesela em bêjin ew girse HDP behsa Kurdistanê nake behsa mezinê Kurdan nake tarîxa Kurdistanê ji 83ya dest pê dike yek Kurdekî mezinekî Kurda bi bîr naynin Yanî bîranîna wan nakin. Heta we heta dibêjin yanî ji wan were ku Kurd xweyê tarîxekî qedîm nînin. Dibêje ev zîhniyet çi zîhniyet e? Ji xwe Kemalîzm jî vî tiştî dibêje ez benî. Kemalîzm dibêje Kurd nînin, perçeyekî Tirkan in û her çiyê Kurdan heyîn û hêjan û nirxên Kurda hebin hemû ji xwe re dikine mal, dixine malê xwe filan. Çunkî miletê Kurd yanî hê hazir nîne xwedî wan nirxên xwe derkeve filan. Ya di duem başem gavên baş davê tera ew ê Erdogan ewan dît vê yekê lewma gotin em piştevaniya te nakin ji bo ku ew gav werine qutkirin û. Û di encam de ji çi bû? Erdogan mecbûr çû bi MHP re îtîfaqekî kir. Wexta ku bi MHP re îtîfaqekî kir, ji bavê wî zêde ye êdî bikaribe derheqê Kurda de hin gavên din bavêje, gavên pêştir bavêje. Baş e sebebê vî kî bû? Ê em dibêjin ava ew camêran naxwazin ji bo miletê Kurd menfîetekî were pêş, destkeftiyekî çêbe. Yanî ev rolekî mezin e ku ji aliyê hêzekî mezin ve aqlekî sereke ve bi wan li ser wan ve hatiye sepandin û ew karê xwe dikin yanî. Mesela HDP çima tê girtin? Ê Öcalan jî dibêje, dewlet jî dibêje, her kes jî dibêje, eşkere dibêjin. Ewa rolê HDP'ê xilas bû dibêjin. Yanî misyonek bû, ew misyona xwe aniye cî, êdî ne hewceyê partiyekî wekî HDP'ê ye. Bêje çi danîne niha? Yeşîl ve Sol Partî. Ya babo çi eleqê wî bi Kurda heye? Aha. Bêje tiştekî balkêş ez bibêjim. Mesela ku hetanî îro jî HDP û derdorê HDP di nav Kurdan de tesîrekî wan heye, ez bêjim 80% gunehkar gunehkarê wî karî kî nin dizanî? Em rewşenbîrê Kurd in. Çunkî em rewşenbîrê Kurd me mejiyê xwe zelal nekiriye. Gelek kes hene ji xwe re dibêjin siyasetmedarê Kurdistanî û Kurd û nizanim rewşenbîr û ronakbîr û nizanim çî û behsa Kurdistanê dikin û ala Kurdistanê rojê çar cara maçê dikin û filan û bêvan lê tu dibînî mejiyê wan li ciyek e piyê wan li ciyekî ye. Hevalê min û yê Bayrem, Kek Bayrem yê kevin ê qedîm mesela nimûneyekî ye. Belkî em werine ser wê jî. Lê lê ew rewşenbîr piraniya wan çi dikin tu dizanî? Mesela feraseta millet şîlo dikin. Bulandırıyorlar yani ça ku Tirk dibêjin. Çawa şîlo dikin? Baş e dibêjin HDP partiya Kurdan nîne. Baş e ew 6 milyon Kurdên ku rêyê xwe didine HDP'ê. Em ê wan deynine kê derê? Yani ew ê yani çi ye? Hûn dibêjin hûn derewa dikin. Yani partî HDP partiya Kurdan e lema Kurda rêyê xwe dide wan. Yani mejiyê insana şîlo dikin. Lê baş e tamam 6 milyon Kurd rêyê xwe didine HDP'ê bi wê yekê HDP nabe partiya Kurdî. Ê çünkü 7 milyon jî didine AK Partiyê. Eger tu li gora yani eger pîvane ew dengdêrên Kurd be Gerek e tu tu cewabekî ji vî re jî peyda bikî. Ew kesê Kurdê ku rêyê xwe didine CHP'ê yan didine AK Partiyê babo ew ne Kurd in qey. Li gorî PKK û HDP'ê ew ne Kurd in. Çunkî Kurd ew kes e ku rêyê xwe dide wan. Kurd ew kes e ku ji wan re çepkan lê dide. Kurd ew kes e ku biya dîwan dike. Kurd ew kes e ku bêje bijî Apo. Yani ji bo wan jî mesela here sereke ya giring azadiya Apo ye. Ahmet Türk dibêje va di Newroza 2023 de hûn hemû dizanin Kek Bayram xwendiye wê jî xwendiye. Dibêje ew kesê ku rêyê xwe nede ew ê rêyê xwe bide AK Partiyê ew bê şeref e bê ehlaq e heta heta belkî dibêje bê namûs e. Ê tu li ser navê çî tu vê yekê dibêjî? Çunkî ew xwe axayê Kurda hesab dikin. Yani kubariyekî bi wan re heye dibêjin em Kurda temsîl dikin. Lê partî bi xwe dibêje ez ne partiya Kurda me. Yek kelîmeyek derheqê Kurda de di bernameyan de tiştekî tine hetanî niha di yek çalakiyê de jî behsa azadiya Kurd û Kurdistanê nekirine. Eger eger ez pê nehesiyabim tiştekê wiha bî bila Kek Bayram bibêje ji min yan carane bi tê bila ji min re bibêje. Nîne ez benî. Ew bi xwe dibêjin em ne partiya Kurda ne ji bo menfeetê Kurda jî tu tiştekî nakin. Nekirine jî hetanî îro berewac bereks çi bi menfeetê Kurda be hêrîşî wî kirine wî têk birine. Yani lazim e mirovê tesnîfê bike. Baş e gelek rewşenbîrê Kurd di nav millet de hêj jî pesnê HDP'ê didin û wekî hêzekî Kurd wî lanse dikin filan bedbextî ev e yani. Wexta ku yekê bawerpêkirî rewşenbîrekî di nav gundiye de bi çar gundiye re ku merheze kir ku ji HDP'ê re bêje partiya Kurdan e, partiyê Kurdî ya ve xilas bû. Yani mexzê mêrik ço şewitî. Tu hetanê 20 sala nikarî wî bînî ser riya ew. Lê yanî HDP gelo tiştekî wisa ne? Nexêr. Bêje her du îtîfaqê ku îro mesela di seçimê de berberiyê dikin bi hev re. Em bêjin millet û çiyê navê wî cumhur. Bira ew her du hêz jî hêzên milî mutabaqatê ne yanî. Milî mutabaqat yanî çi? Dêne xwe bidê. Yek ji wan dibêje Kurd pirsa Kurdî nemaye, pirsa terorîzmê maye. Vê malzemê kî dide destê wan? Ew kes dine destê wan ku hêj jî terorîstiyê dikin li ser navê miletê Kurd. Ji bo ku navê navê Kurda xerab be yanî. Yek ji wan wisa dibe êman jî dibêje dinya xirab be ku ez bibime desthilatdar ez werime îqtidarê ez ê andimiz bi paş ve bînim. Ew andimiz tu dizanî belgeyekî nîjadperest e yanî. Her roj miletê ya zarokê Kurd jî rabin Türk'üm doğruyum çalışkan. Yani Kılıçdar dibê Kılıçdaroğlu dibêje ez wekî çawa ku şeytên hez nekim ez wextê navê Kurdistanê dibihîzim ez şêt dibim dibêje mêrik. Ê bi xwe jî Kurd e ew işte em dizanin tarîxa wî filan me nivisand jî filan ew bêvan. Ew ê din jî tiştekî din dibêje. Mesela dêne xwe bidinê. Yek Hudapar bêhna Kurdayetî jî tê xwe bi ewê ve AK Partiyê ve zeliqandiye û HDP jî bê ew, bê hesab û bê kitab û bê prensîp ye bes çawa ku Mîthat Sancar gotî Kiliçdaroglu hema were me ziyaret bike temam em ê em ê piştevaniya wan bikin. Got û îlan jî kirin belê wê piştîvanî bikin. Dije dêne xwe bidin her du îtîfaqa. Bereya Milet yanî Milet Îtîfaqî Rexneyên gelek rexnebariyeke gelek mezin li AK Partiyê dike sedem ku Hudaparê kiriye şirîkê xwe. Ji Hudaparê re dibêje terorîst in, Hizbullahçî ne, behsa federasyonê dikin, behsa anayasanın başlangıç ilkelerini değiştirecekler, behsa rexnebariyekî mezin tund û dirêj dikin. Dibêje ev cephe wexte ku Kılıçdaroğlu rexne dike jî teroristlerle işbirliği yapıyorlar, behsa HDP'ê dikin. Yanî dêne xwe bidinê ev mutabaqata millî ev e di navbera siyaseta Tirk de. Yanî çî bi menfeetê miletê Kurd be yek ji wan jî navê di wê yekê de digihêjine hev ji bo dijayetiya Kurda neyartiya Kurda. Yanî minaqeşa di navbera wan de jî mijara wê Kurd in yaw. Yanî bi hinekî tozekî bêna Kurdayetî ji Zekeriya tê yan em bêjin HDP jî navê wî derketiye. Partiya Kurd filan. Vêca tiştekê balkêştir kek çiya. Yaw HDP xwe li erdê dide dibêje bawo willa bille tille her sê telaq ez ne partiya Kurdan im ez partiyekê Kurdî nînim nizanim ez çî me ez Tirkayetî me û ortaq vatan û ortaq ziman û ortaq şeker û ortaq helwa her çî bêjê dibêje dîsa jî dêna xwe bide ew ê siyaseta Tirk Wexta behsa HDP'ê dibê dibêje Kürt Özgürlük Hareketi. Çepê wan dibêjin Kürt Özgürlük Hareketi. Ew ê navsere jî nav navgundî jî em bêjin demokrat û lîberalê wan jî dibêjin Kürt Partisi, Kürt Kamuoyu, Kürt Oyları. Yani kes Kurdê nav xwe hesab nake. Nabêje Kurdê Kurd reyê xwe didine min jî ma kam yani HDP çima beparî? Camêran dibêjin em ne Kurd in yani em ne partiyekê Kurdan in. Sedem û tiştekî baş jî dibêjin bi rastî. Em partiya Kurda nînin ku em partiya Kurda ma tê bername be jî li wê gorê bûye. Yanî tê me tiştekî ji bo yê Kurda gotibûya. Lê em ne partiya Kurdan in. Lê ev ew siyaseta Tirk bi zor û kotek dibêje hûn partiya Kurdan. Yanî ev jî tiştekî gelek muhîm e. Tu dizanî yanî gelek astengî tîne pêş. Camêr dibêje ez ne partiya Kurda me, Tirk dibêje tu partiya Kurd î. Çima Tirk dibêje tu partiya Kurd î? Çunkî dixwaze mesela millî a Kurdî di şexsiyeta HDP'ê de bikuje. Gelek tiştekî muhîm e va. Çunkî dibêje HDP yan em bêjin baxçê wan ê yanî pişt wan piştevanê wan PKK dibêje pirsa Kurdî tune ne pirsa terorê heye. Wisa nîne eger hemû Kurd jî di HDP'ê de yanî Kurd bi HDP û PKK werine binavkirin ew tê wê maneyê ku Kurd hemû terorîst in. E çunkî ji serok ji ewê wan re ji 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 PKK'ê re dibêjin terorîst çunkî dinya jî dibêje ew jî dibêjin yanî em têne kî ji encam em digihîjine wê encamê ku siyaseta Tirk mesela Kurd nas nake mesela Kurd wek mesela terorîzmê lanse dike. Sebebê vî kî ye? Kî vê melzemeyê dide wê? HDP û piştevanên HDP'ê. Yani PKK vê vê malzemeyê diwan vê fersendê dide wan ku vî tiştî bibêjin. Ne weye yanî tiştekî wisa ne. Min hat ji bo Kurdistanê tu tiştekî naxwazî babo ne özerklik yanî mixtariyet ne federasyon ne dewlet ne konfederasyon ne tu tiştekî tu naxwazî. Baş e tu ji bo çi şerê çekdarî dimeşînî? Gerek armancekê te hebe yanî ji bo çi tu dimeşînî? Yanî kî şerê çekdarî dike di vê zeman de kek Bayram? Ew kes şerê çekdarî dike ji bo welatekê serbixwe dabimezirîne. Tu rêyekî lê nemabî paşî dest davêje silah wekî din. Yanî dinya alem jî wî tiştî tiştekî rewa dibîne. Lê belê ême tiştekî naxwazin hêj jî bi israr şerê çekdariyê didomînin. Wisa ne ev êdî çi ye? Xirabîkirin e bi miletê Kurd re. Manîpîlasyon e. Yanî hereketa Kurdî dixwazin ji raya wî ya demokratîk û rewaxwaz veguherînin berê wî bidine çiya, navê Kurda derkeve krîmînal, navê Kurda bibe terorîst, dinyayê dostê Kurda nemînin, Kurd heta hetayê bimîne ê baş e. Ev kêrî kî tê? Kêrî siyaseta milî a Tirk tê. Vêca tiştekî muhîmtir. Ew bi van siyaseta xwe yê xirab malzemeyekê gelek mezin malzemeyê propagandayê bangeşanê didine dewletê. Dixine ew malzeme ji bo siyasetê malzeme didine dewletê. Niha eger şerê çekdarî nebe Tu xwedê wê MHP di siyaseta xwe de behsa çi bike? Heta êvarê rûdinin radibin dibêjin me hevqas terorîst kuştin, me wiha kir, me wiha kir, me wiha kir filan û bêvan. Yanî malzemeyê wan li ser bûyerên PKK'ê hatiye yanî qedera wan bi wê ve hatiye girêdan. Vêca ew malzeme dide wan ku ew di siyasetê de wê propagandayê bikin. Baş e. Vêca îktîdar çi dike bi wan re? Îktîdar jî fişarê tîne ser wan, belediyeyê wan digire. Em bêjin hemû layengirê wan davêje hindir û qeyûma davêje ser belediyê wan, miletvekîliya mehkeme dike, xulase davêje hepsê û filan û bêvan, partiyê jî digire. Doza girtinê datîne ser partiyê, wan mexdûr dike. Çima mexdûr dike? Mexdûr dike ku carekê dîtina miletê Kurd de bi qîmet bibin. Yanî tu rûmetekê wan piştî xendeqa dina miletê Kurd de nemabû. Ema dewlet bi destê xwe vêca wan ew dike, mexdûr dike ku miletê Kurd carekî dî mecbûrî wan bêjin erê wila ava babo ka hûn çima wisa dibêjin? Ava Erdogan partiyê digire û miletvekî belediye ji qayîm davêje û hat dike û hat dike. Tabî em mexdûriyetê mezin in bi rastî jî gereke însanê demokrat welatperwer em bi xwe ez bi xwe li hemberî wan tiştê tişta derdikevim yanî tiştekî demokratîk nîne. Yanî îrada miletê Kurd çawa tecelî kiribe gereke mirov rêzdarê wê îradeyê bibe. Yanî HDP bijartibe HDP ye wekî din wekî tine. Heqê dewletê jî bi hîç şiklekî nîne ku here mesela miletvekîlêkî rake yan qeyûmekî bavêje ser belediyê yan bi radest bike û filan û bêvan. Ev tiştekî demokratîk ne gerek mirov li himberî van tişta jî derkeve yanî. Çunke ew kesê ku bi hilbijartinan hatibine ser kar geleke bi hilbijartinan carekê dî herin. Ev siyaseta me ye demokratîk e. Lê dêne xwe bidinê herduk alî jî ji hewû dinê de di qada têkoşîna di qada siyasetê de ji hewû dinê re malzeme serwîs dikin. Yanî ew jê re, ew jê re, ew jê re, ew jê re. Xulasa dibêjin Tirk eger deve û fîl ku şer bikin yê ku zêde zêde mexdûr dibe çîmenê erdê nin yanî. Vêca ew herduk alî bi hewû dinê pêsîre hewû dinê girtine Di navbera wan de Kurd pêpez dibin, Kurd têne perçiqandin, Kurd malwêran dibin, Kurd malxirab dibin filan û bêvan. Tiştê wiha gelek e ew nebî yanî rê lê were girtin. Sedem ku aîdiyeta Kurd jî xirab bûye, Kurd qencî û xirabiyê yan ketiye haleke wisan, mejiyeke wisan Kurda de peyde be ku qenc yan xirab çi ye, baş yan nebaş çi ye, yanî êdî ji wê qudretê dûr ketiye ku ji hewdûnê bibijêre. Ê di vî halî de wê hêzê bedbext ê Kurd ê li derveyê HDP'ê wê bikaribin çi bikin babo? Yanî wê PSK çiqas bêje ez Kurdistanî me, pak bêje ez Kurdistanî me, KDP yanî partiyeke qedîm e wa ji roja em bêjin 50 sala hetanî îro faaliyetê wan hene li Kurdistanê yan Haqpar yan em bêjin ew Tevgerên din, ew hêzên din yê kurdewar ku bi rastî ez bi xwe jî bawer im ku belê hêzên kurdî ne, wê bikaribin çi bikin? Tu şans û mefer û mecala wan nîne ku berfireh bibin. Yanî hatine dorpêçkirin ji her dorpêçkirina herî mezin ew çi ye? Mejî hatiye dorpêçkirin. Mejî. Yanî wexta mejî were dagirkirin wê tu çawa bikaribî hereket bikî? Tu nikarî hereketekî azad bê yanî li dar bixî filan û van. Yanî bi kurtî ez carekê dî bêjim min belkî zêde dirêj kir. Yanî ez tiştekî dibêjim. HDP ji xwe re girsekî daniye, çarçeweyek jî çêkiriye. Ew girse HDP, HDP ji wan re bibêje yanî ez Kurdistanek yanî ez faşîzmê dixwazim wê hemû xwe re bêjin rast dibêje. Yanî wisa sosyolojiyekî peyda bûye li Kurdistanê dizanî. HDP mesela camêrên gelek Kurd yanî wekî min û te yekî yanî ne hewceye rewşen. Belê em çûn û hatin dîsa. Biborin ew êdî nizanim jî. Mesela pirs nake nabêje bawo 80 milletvekilî tu dişênî parlamentoyê. Bêje yanî yekê ji Ertugrul Kürkçü baştir nîne Kurdekî welatperwer tu bişênî meclîsê. 80 milletvekilî te henin çendê wî Kurdin ya Kurd dixwazin. Tek Latif çû. Dengê min tê ez benî? Fermo. Tê? Ha. Geleke mirov pirs nake kek Bayram. Yani 80 milletvekilî hene yani yê HDP ji wana ez bêjim ji çareyek jî ne Kurd in. Yani babo çima mêrkê Rîzeyê were be şaredarê Diyarbekir? Me qey insan Diyarbekir mirine yani kesekî tine ku be belediye reisiyê ew ê em bêjin Diyarbekir yan bajarekê din ê Kurdistanê yan mesela Ertuğrul Kürkçü Onursal Genel Başkan. Ertuğrul Kürkçü duzarî neviyê ew ê Ebdilqadir Kürkçü, Ebdilqadir Kürkçü jî qatilê Qoçgiriyê yanî. Aniha Hesen Hesen Cemal boyax dikin datîne ser dikê vêca niyete ku Hesen Hesen Cemal bidine pêş. Heta ew rojnamevanê din jî çênabê wî. Wî jî ez bawerim wê ew bikin vê carê hinekê hilû bikin û bixine serêkê serokê Kurda. Niyeta wan bisane jî. Lê yanî dê nexwe bidinê ew kesê ku ji wî alî vê hatine yek ji wan xêrxwazê Kurda nînin. Yek ji wan. Yanî ez bêjim ku vî bi zanyarî dikin. Yanî xulasa îro du bere henin bereyekê gelek gelek biçûk heye. Bere bereyekê biçûk ji Kurdên niştimanperwer pêk hatiye. Tê de Hak-Par heye, PSK heye, em bêjin PAK heye, Tevger heye, KDP heye filan. Yanî bereyekî biçûk û lawaz e ez bêjim. Feqet yanî bi aliyê fikr û raman û ferasetê ve gelek bi hêz e. Ew xetêkê xêrxwaz e. Ji bo yê milet tiştê miletê Kurd xêrê dixwaze. Lê xetêk jî heye ku nexêrxwaz in, xêrnexwazê Kurdan in. Ew jî ewa ku tu behs dikî, tu dibêjî îtîfaqa azadî û nizanim çi kir babo li wira de ne 10 partî henin bi serê tekim yek ji wan navê wan partî yek ji wan ne bernama wan heye ne organekê wan heye wekî partiyek. Na partî çi ye kek ciya çi ya? Partî ew e ku meclîsekî wî hebe bernamekî wî hebe organê wî hebin nexwe eger meclîsa te tune be organê te tune be prensîbê te tune bin em bêjin wek wek partî ew ê te liqê bajêran tune bin û rêxistinên te tune bin û filan û bêvan armancekê te tune be tu çima navê te partî ye? Vêca ez te re 10 heba bijimêrim di wê bereyê de ku wisa min bi partî têne binavkirin feqet ne tiştekî ne partî ne ne heta tu bêjî quwetekî lê para wan in yanî Partiya Azadî Partiya Aşîtî Partiya Însan û çi însan û civat însan ve toplum nizanim kê kê bira de deqa de yani ev dizanî çi ye manipülasyon e çavê xelqê boyax dikin dibêjin ha ava îtîfaqa me ya Kurdistanî jî heye baş e eger îtîfaqa te yê Kurdistanî heye va dinya alem dizane ferez em bêjin Hak Par partiyekî Kurdî ye yan PAK partiyekî Kurdî ye tu çima bi wan re danûstandinê nakî tu çima nabêjî ka madem Tu dilxwazê Kurdayî de were em mesela em hazirê diyaloga ne kerem kin em bi hev re rûnin bernameyekî Kurdî Kurdistanî bi hev re çêkin. Lê camê re hesaba me jî nakin ji xwe yani. Çima? Çunkî dizanin ku em ê ji prensîbê xwe tu tewîzekî nedin. Me gelek caran bi we re danûstandin jî kiriye yanî di van mesela de. Heta we heta ew jî manîpülasyon û derweyekê mezin e îtîfaqa Kurdistanî ya çi îtîfaqa Kurdistanî Xwedê jê razî. Yanî camêrek Yanî hin rêxistin îtîfaqekê Kurdistanî deynin kek Bayram. Wê yek carek jî behsa mesela Kurdî nekin qey. Yani çi îtîfaqekê Kurdistanî ev derew e tiştekî wisa tune. Em bêjin îtîfaqa sêyem ku behs kir kek Bayram jî helbet û Emek ve Özgürlük Partisi îtîfaqî ew jî niha tîp îsyanekê dike li wir dibêje ez ê bi navê xwe bikeme nav ew ê hilbijartinan. Ew jî helbet tiştekî berguhê wan ketiye ka êdî çi ye. Feqet ew îtîfaq jî ez bêjim ji bo çi hatiye damezrandin ji bo ku Kiliçdaroğlu were piştgirkirin yanî. Ew îtîfaqa tu mebestekê wan nîne wekî din. Bi ced temaşe bikin temelê wan jî li ser Kemalîzmê hatiye avêtin hiç ferqa wan ji ew dî netine. Wellahî di mesela Kurd de wê mijara mesela Kurd de. Ji Cumhuriyet Halk Partisi tu ferqêtekê wan tune. Yanî HDP bi xwe jî esas dixwaze ku bikeve şûna CHP'ê. Yanî niyeta wan jî ew e ha. Lewma hewqas ji mesela kurdî diravin û filan û bêwan. Kurtê kilamê ez zêde serê ve nehêşim. Yanî HDP êdî partiyekî xêrxwaz nîne ji bo Kurdan. Gelekê Kurd vê carê HDP mehcûb bikin. Siyaseta Tirk ku li ser HDP hesabê dike wan jî mehcûb bikin. Çunkî Kurd êdî aktor nînin ku tu wezîfeyekî bidî wan di her hilbijartinêk de werkê derkevine sahnê û rolê xwe bileyzin paşê ku hilbijartin xilas bû here mala xwe êdî û wî ji bîr bikin. Êdî Kurd bûne faktor. Wek nimûne ê Kurd eger nebûna di vê hilbijartina herî dawî de wê heft belediyê mezin ê bajêrê mezin neketibûa destê CHP'ê. Yanî Kurd dikarin hin tişta xirab bikin, têk bibin, hin tişta jî ava bikin. Qewetekê Kurdan ê wisan heye niha mixabin, Kurd bi qeweta xwe nizanin yan di ser xetekî millî hêj yekîtiyekî peyda nekirine. Eger mejiyê wan hişekî hevbeş di nav Kurda de peyda bibe, eger hevkariyekî niştimanperwer di nav Kurdan de peyda bibe, ez bêjim ku ev ê wê tu tişt wekî berê nemeşe. Yanî lazim e ev dem û dezgehên xêrnexwazan jî were hilweşandin û geleke ronakbîrên Kurd, rewşenbîrên Kurd mejiyê Kurdan zelal bikin di vê meselê de û pirsa Kurdî her tim li li qadê bihêlin, di rojevê de bihêlin heta ku ev tesîra xêrnexwazan li ser qedera miletê Kurd rabe. Belê. Zor spas kek Niha û kek Latîfî jî anî ziman rastî û Kurd û hêza xwe nizanê û ez ê niha kek Bayram jî û tiştekî pirsim û kek Bayram heta ku dina bi rastî bê rêxistinî û bê serokatî hebe dê ew rewşa tevlhev bidomîne. Di hilbijartinên ku li Tirkiyeyê tên kirin de helwestan divê çawa be? We piçe anî ziman ez dizanim ê. Û nekî jî gava dî nivîsî ku bi rastî tifaqeke çarî ye Kurdistanî çima nehate avakirin? Çima Kurdan tifaqeke wiha û ca ez divê di wê warê de hûn çawa rêxistineke siyasî pêşpêra û pêşiya bikin kerem ke. Niha çend çend nuqta ez jî dixwazim ji aliyê xwe ve binê wî xet bikim. Yek jê yan rast e îro 5-6 milyon ray dengê Kurdî ê ku pirê wan jî bedildayî ne. Yanî însanên wan ketine hefsa ew kek Latîf xweş îşaret kir bi dualî dewlet wan dixe şûna mexdûra, ew jî rola mexdûriyê dilîzin di nava xelkê de gorê siyaseta Tirkiyeyîtiyê dikin û vê siyaseta ku Kurda ji ji Kurdîtiyê ji nasnama wan dûr dixin wê tiştî dikin. Yanî bi dualî wisa hevdu temam dikin. Lê em divê wî bibizanin. Yanî sê çar milyon, pênc milyon, dixwaz bira şeş milyon bin jî yanî raydayîna HDP HDP nake partiyekî Kurdî. Mesela me di wê derê de meselekî din derdikeve pêşiya me. Ev çar pênc milyon Kurd, Kurdên ku dengê xwe didine HDP'ê bi hêviya ku doz û daxwazên wan, hêviyên wan ê kurdewarî di siyaseta yasayî û meşrû de xuya bike, em çawa xwe bigihînin wan? Derdê me ew e. Em divê wê tiştî ew bikin, yanî em hemî vê tiştî ji xwe re bikin derd û yek û yek û grûp jî ne Heq Par serê xwe, ne Pak bi serê xwe, ne PSK bi serê xwe, ne QDP bi serê xwe, ne va grûbên îslamî ê ku dervey ew ê ne vana em yek ti carî binê vê barî de nikarin rabin. Divê yanî hêzê hêzeka muşterek, hêzeka hevkar peyda bibe li Bakurê Kurdistanê û da ku. ev lêvegerîn lêvegerîn peyda bibe. Lêvegerîn çi ye? Em dibînin êdî viya eşkera bûye. Kek Latîf jî xweşik binê wî xet kir. Yanê li li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê ku dixwazin Kurda ji Kurdîtiyê, ji doza Kurdistanê, ji doza miletbûnê, ji doza ziman û çanda xwe dûr bixin, wan ber bi Tirkiyeyîtiyê ve, ber bi bin navê modernîzmê de, bin navê henîk îdeolojî û paradîgma û nizam çi de wan meşxûlê tiştên din bikin. Yanî niha hêj em îro na do bûn, do bûn, pêr bûn min vîdeoyekê xortên xortên ê Yeşîl Sol Yeşîl Partîsiyê godarî kir. Yanî wextê tu wê deklerasyonê dixwînî tu dibînî li wê derê yanî mejiyê bîreweriya Kurdîniyê dûr dixin. Va ciwanên me, van xortên me, va dahatûya me yanî îstîqbalê me ji ew ê dûr dixin. Bo bi rastî jî divê li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê nava Kurda de lêgerînekî, lêvegerekî, lêvegerekî Kurdînî dest pê bike. Yani dest pê kiriye em em dibînin mesela her yekê di ber xwe de yani va tiştana li ser wî difikire fikrekî li cem wan peyda bûye tespît hene ama ev tespîtana divê êdî em bigihînin hevdû û kar bikin. Em dereng jî dimînin. Em pir dereng jî dimînin. Me hemûa em hemû di ber vê sûcî de rastî jî gunehbar in. Yani em hemî divê piçekî xwe daynin ser ma mêsê û li xwe vegerin. Yani me emrekî da her henin ji me 40 sal, 50 sal, ê 6 sal, 70 sal jî 70 salê xwe ê ku dane vê karî vê xebatê hêj nava me de jiyane ew jî ebîdên me ne hurmeta me ji wan însanan re jî hene. Yani em hatin gihîştin nuqteyekî yani me hereka Kurdî hereka Kurdî profîle kir herekên Kurdistanî peyda bûn li Bakurê Kurdistanê û gelek bilind bû û piştra ji salên nodî pê ve dest pê kir yani bi siyaseteka şaş siyaseteka şaş yek jê terorîze dibe yani bi terorekî ne wextî da ne pêwist terorîze dibe hem li hundirê welat hem derveyê welat. Na derveyê welat jî wisa ye. Derveyê welat jî yani li hemî dera PKK wek rêxistinekê teror demixe kirine û Kurda dewletên heyî jî Kurdan bi PKK mohor dikin mora terorîzmê mora şîdetê li ser Kurda ketiye Kurd dikin û viya jî yani not û çara da li vê derê Almanya dest pê kirin wan bi xwe vê tiştî kir yani kir piştra poşmaniya xwe nîşan da nizam ew kirin ama ew mor li Kurda ket bi riya PKK car caran firset jî çêbû û di hundirê welat de jî hundirê welat de jî bûye mesela ew tahtrevalî yani pê bi Kurda bi Kurda tê leyîstandin bi qerta Kurdî bi qerta Kurdî hundirê Tirkiyê de siyaset tê dizayn kirin heta dewlet tê meşandin Tirkçîtî tê meşandin û Tirkîzekirin, asîmîlasyon tê meşandin. Ev ya divê hemî Kurd lê şiyar bibin. Lê şiyar bibin, lê vegerin. Nika ew ê me çi ye? Kêmasiya me çi ye? Kêmasiya me ew e salek berê ve salek berê ve Ev rojana dê bihatana. Çar belî bû ku dê çardê mehê nebû panzdê mehê. Nîsan nebû yanî dê ev rojana bihatana. Ama hêzên derveyê PKK mixabin. Peywendiyekî jê hêvî, peywendiyekî baweriyê bidine hevdû di wextê de, di wextê de dest pê nekirin. Yanî her partiyekî, her grûbekî ji van evên ku me navê wan derbas kir, her yekê ajandayekî da ber xwe, programekî, bernameyekî da xwe ber xwe ya jî hinek rêvebirên van partiyana partiyana di serê xwe de tiştna çêkirin, pirê cara jî bêdeng bêdeng ji dorberên xwe yan grûbên ku goya pêra tefaqê dabûn bi wan re bile munaqeşekî nekirin xweşik û me anîn vê derê. Ez ji aliyê xwe ve dibêjim. Mesela Kek Latîf jî dizane hêj berî Kek Latîf jî û wextî Kek Latîf de Kek Latîf xwe jî hat. Yanî mesela ê me Partiya Demokratîk Kurdistanî Bakur hevalê dora wî me dixwestin rastî diyalogekî gelek sûdwar, diyalogekê ku em bi hev re çêbikin. Yanî hinî hevalên me rabûn çûn Enqerê. Enqerê de hevdîtina çêkirin. Yanî mesela hevalê Haqparê hêj demê Kek Refîq bi xwe berî Kek Latîf da. Piştre Kek Latîf hate ser yani bû wê berpirsyariya serok serokatiya Haqparê girt hilda ser xwe wî jî meşand. Ewî jî vê dawiyê dawiya berî kongira xwe bi xwe texmîn dikim li ser vê meselê gelekî mijûl bû û li grûba geriya got werin em bi hev re va îşana bikin. Di van meselana de mixabin bi nîsbetî Haqparê dibêjim ji ber ku em îro du kes di vê programê de hazir in em behsa ê din nekin. Ama yanî me wê îşî wê karî xweşik pêk neanî. Divê em qebûl bikin ku qebûl bikin ku yanî tabî di programên wisa de meriv nikare li ser kêmasî ji ku derê bûn, çawa bûn wilo van detaya van wirdeya behs bike. Lê divê em qebûl bikin ku maalesef maalesef me bi diyalogekî, bi hevkariyekî, bi danûsendinekî xweş, sîstematîk, pergalî me xwe ji tefaqekî re hazir nekir. Yanê heval hevalên Haqparê ji aliyê xwe ve ew ê dane pêşî zimanekî diha biya min ne baş bûn. Digotin hûn hemî ji me veqetiyan vegerin. Piştre ew ê ziman ew ziman hate piçekî bi nîsbet bi taybet wextê Kek Latîf de hinekî jê dûr ket. Yanê xwest ku diyalogekî em bibêjin berhemdar, sûdwar peyda bibe û hevkariyekî pêk were. Ê me jî bi xwe ji aliyê me ve yanî ez dikarim tarîx û ew bibêjim. Min ji ez derveyê welat bûm nikaribûm zêde bû ama henîk hevala hevalên ku xwediyê gotinê ne berpirsiyar in min bi xwe gelek rica kir. Yanî min rica kir ku û ew rica jî wek nêrîn nava hevala da jî hatin parvekirin danûsendin çêbûn hatûçû çêbûn lê mesela me dikaribû par yanî van dema pêve em dest pê kin. Yanî ê derveyî PKK ê derveyî PKK divê hevkariyekî bi hevbawer peyda bikirana ew balansên nava hereka Kurdî di Bakurê Kurdistanê de ra bibana hêviyekî hêviyekî yanî ew 5-6 milyon xelkê ku ji bêçaretiyê ya jî wan wekê ku wekê navendeka Kurd partiyeke Kurd dihesibînin dengê xwe didine wan ji wan re bibana dîtbar yanî berçav da ku ewana jî peywendiyekî daniyana û bi bi eşîra re bi ciyên din re me hevdû re bidana bisendana em di vê karî de bi ser neketin. Em di vê karî de bi ser neketin divê em hem her yekê ji aliyê xwe ve ji aliyê xwe ve. Çi kêmasî li me çêbûne da ku ev hevkariya ev hevkariya hevkariyeke neteweyî, demokratîk, niştîmanî, kurdewar ya lêveger hevkariyekî lêveger çênebûye divê em para xwe di vê îşî de bibînin. Hemî partî. Ez bangê li hevalê xwe pêşî dikim. Ez li xwe dikim. Yanî em divê para xwe di vê derê de bibînin bibînin û di vê hilbijartinê de dojî min di wê programê de got di vê hilbijartinê de li gorê yasayê Kek Latîf ew di nava îdane baştir dizanin. Bêguman Haqpar divê bikeve hilbijartinê da ku mafê xwe yê ketina hilbijartinê wanda neke. Çunkî eger nekeve hilbijartinê ew dezgehê hilbijartina ê bilind, Yüksek Seçim Kurulu, dikare salekî din wextê ku hilbijartinên mehellî çêbibin wê mafî ji destê Heqparê bisînin. Ev mafê ku hevalên Heqparê bi xebatekî, bi kedekî, emegekî bi dest xistine kedê ev destkeftinekî ye. Destkeftinekî ye ji bo hereka Kurdî li Bakurê Kurdistanê. Divê meriv ev ya yanî piştevaniya vê bike û ew bike. Niha tabî psîkolojiyekî nebaş di nava grûbên Kurdî de jî çêbû. Halê hazir em bibêjin yanî yek grûbekî di nava wê tefaqa ku heft rojê dawî de hate çêkirin ciyê xwe girt hevalê PSK. Yanî ew jî li gorî xwe îzahekî dikin. Bi ya min yanî ew tişt wilo bi serê xwe kirin şaşiyek bûn. Dê wext wê bibîne gelo şaşî bûn yan jî serkeftinek bûn. Lê îro pêwîst nine em zêde şerê hevdû bikin. Ez bi xwe dibêjim yanî du xet ew dikim nîşa didim. Yek jê di rewşa îroyîn de di rewşa îroyîn de partî û grûbên ku hesasiyeta kurdewar, derdê derdê kurd û kurdistanîtiyê, ev derdê pûçbûnê ya jî ji kurdbûnê dûrketinê ji xwe re kirine derd, ji xwe re bikin program, ew divê divê van du meha de pir zêde hevdû neyişînin, Eksê wî, rêkî bibînin ku dilê hevdû xweştir bikin, dilê hevdû xweştir bikin. Ê min vê hilbijartinê de dibêjim, ê me vê hilbijartinê de bawer dikim, bawer nakim Kurd, Kurd ew ninin. Yanî ew dengê Kurda ê ku hebûn wan denga bi riya HDP, bi riya Sol Yeşîl Partiyê, partiyê mixabin dê carekî din heder bibe. Pirê wî. Yanî em nikarin wextêkê kurt de jî wan denga piranî li hereketêka li mesela konkret berçav li Heqperê vegerînin. Zehmet e. Ew îşa yanî Em di nava va karana de ne, Kek Letîf jî, hevalên din jî nav va karana de. Ama yanî grûbên din divê diyalogekî divê demê de diyalogekî bi hev re bikin, bi hev re bikin û xwe ji hilbijartina mehellî re ya sala pêş re hazir bikin. Min do di çarpelê medyayê de programekî hebû li wê derê jî vê bangê kir, li vê derê jî bi vê munasebetê carekî din vê vê bangê dikim. Yek, evên em kurdewar, hesasiyetên kurdistanî, demokrat, pirreng, Pirdeng, Divê em nêzî hevdu bibin. Divê em gotûbêjê bikin, gotûbêjên cidî, gotûbêjên gelek cidî em bikin. Divê em hevkariyekî neteweyî, demokrat, yanî nimûneyê viya di dîroka me de jî hene, em peyda bikin. Eger mimkun be Heqpar xwe ji vê. zemînê re ji vê zemînê re bike zemîneyekî yasayî, partiyekî yasayî ev tişt pêk hat ser sera ser çava. Ez bi xwe wek şexs gelekî kêfa xwe dê bi vê yekê jî bînim. Ev nebû nebe jî ev li ser vê yekê nikarbin berbihev bên yanî gavekî yasayî nû li ser bifikirin. Ama divê em divê em ji îro da ji 15 mehê ve em nizanin 15 gulanê dê rewşeke siyasî çawa were Tirkiye. Yani ew hilbijartin dê çawa derkeve yani gelek sürpriz di wê hilbijartinê de heye. Yani encamên wê hilbijartinê bira kesê anha ve yani reş û spî nikare diyar bike. Yani ev hilbijartin di nav xwe de gelek pirsên cuda dixomîne û dikare encamên cuda jî derxe. Ama ez divêm bi dengekî bilind li vê derê di vê programê de jî dibêjim bira hemî kesên xwediyê gotin van gotinana bibîsin ez amade me hemî derî van van pêş pêşbîniya van nêrîna ji aliyê xwe de her kesî re jî münaqeşe bikim. Kurdên Kurdên derveyê PKK, Kurdên derveyê paradigma Tirkiyeyîtiyê, Kurdên derveyê paradigma Tirkçîtiyê, asimilasyonê divê li hev bigihên hevdu. Çareyekî me din neme. Eger em vê yekê nekin, em vê yekê nekin em ê me vê me salekî wenda kir. Me salekî wenda kir. Salekî berê me dest pê bikirana îro, îro di vê hilbijartinê de wek nimûne Hak-Par yanî bineciha vê balansê bana, vê merkezê bana dê Kurda gelek qezenc bikirana. Kurdên dê hereka Kurdî li Bakurê Kurdistanê qezencekî bikirana. Lê eger ev nebûye jî em divê hevdu neyişînin, anha jî divê em lê bigerin ku em hevdu xurt bikin û em xwe piştî hilbijartinê ji qonaxekî nû re ji qonaxekî nû re wisa nabe namîne qonaxekî nû re divê em xwe hazir bikin amade bikin. Wallahi billahi bakın binêrin gelî biraderan ziman diçe. Yani her kes dibêje dibe li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê axaftina ziman axaftina zimanê Kurdî roj bi roj kêm dibe. Wexta ziman çû nasnama milletbûnê pê re dikeve tehlûkê. Wexta ziman û nasnama milletbûnê lerz lê ket mefhûma welat û Kurdistan dikeve ber xeterê. Em divê bi vê hişmendiyê, bi vê bîreweriyê dakevin sehê. Dakevin sehê û em mil bidin hevdu bes e ku em yanî yanî hêj bi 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 ew ê kî hesasiyetên grûpçî piçûk em tev negerin. Yanî tehlûkey ku li pêşiya pişaftina zimanê Kurdî û nasnama Kurdî û welatê me li Bakurê Kurdistanê peyda bûne ji ji wê nexweşiyên grûpçîtî piçûçik gelek gelek mezintir in û hêvî hêviya min ew e em bi vê eşkerabûniyê bi vê zelaliyê hev re qise bikin. Îro ne wextê wî ye ku em yanî ew ê xwe gopalên xwe tûj bikin serê hevdû xin û serê hevdû jî xwîn bikin ew jî ne wexta wî ye. Bank, rica, dexalet hûn çi çawa tê hesibandin bila bê hesibandin bona Xwedê em li Kurdîtiya xwe xwedî derkevin, em li zimanê xwe xwedî derkevin, em li doza welatê xwe xwedî derkevin. Millet doza miletê Kurd doza welatekî ye, doza axê ye, doza nasnama miletekî ye, doza me ye. Me emrê xwe di ber vê de derbas bûye, qet nebe em bi rûspî, bi serbilindî. Di vê xetê de her berdewam bin. Niha tiştê ez bibêjim ev in min jî dirêj Spas û spas kek Bayram bû nêrînê we yê hêja û niha bi rastî û dema me jî êpî derbas bû ez dixwazim wera bêjim û daviyê da û kek Latîf hîn dixwazin tiştekê bibêjin. Zêde ew nekin feqet eger min divê du sê tişt bibêjim. Yanî ez Kek Bayram re hevfikir im çunkî bi rastî jî hewcedariyekî gelek mezin e ew hêzên derveyê PKK ku bi hev re hevkariyê bikin. Feqet yanî ji xwe 2002 dua jî ew ferasetekê me yê wisa nebû. Paşî li ser wê fikirê Haqpar hate damezrandin. Paşî çima pişkîlê em li serî nesekinin yanî lê têk çû ez bêjim. Feqet yanî tiştekî muhîm e esas di navbera me û ew hêzên li derveyê PKK de di navbera wan partî û hêzan de zêdetir cudayetî jî nîne ji aliyê fikriyatê ve ji aliyê em bêjin ramanê ve ji aliyê bernameyê ve filan ber te hemû gotinê me gotarê me bernameyê me tiştê em daxwaziyê me wek hev in yanî nêzîkê hev in. Lê baş e çima em nabine yek? Yanî yekîtî çima pêk nayê? Ê bi raya min ew bariyerekî psîkolojîk heye. Yanî Kek Bayram van tiştan gelek baştir dizane. Bariyerekî psîkolojîk heye. Lazim e ew bariyer were têkbirin yanî were şikênandin ew tişt. Niha ez tiştekî piçûk bibêjim. Bi rastî yanî berê berê yanî zimanê Heqperê jî ne zimanekî berhevkar bû berî em bêjin çar sala lê ji wê rojê hetanî îro niha Heqper zimanekî cuda bi kar tîne. Mesela cenabê Kek Bayram jî fermî got wextek jî Heqperiyan digotin û ji xwe hûn ji me cuda bûn werine carekî dê wa kursiyê we li wir hazir e. Min bi xwe jî gotiye gelek caran werin kerem kin Carekê dî vegerine Heqparê. Lê Heqpar niha êdî wê wê yekê nabêje. Ew gavekê muhîm e yanî ew şikênandina wê bariyerê ye. Heqpar dibêje bira werin em bi hev re kar bikin. Min ê ez bi xwe eşkere dibêjim. Berê hefteyekî li Diyarbekirê civînekî me çêbû me bangekî kir. Bi rastî ew çiqas hêzê biçûk û mezin em nebêjin biçûkayîtî mezinayîtî ne li gorî yanî ewan e endaman e. Li gorî fikriyatê ye ez bêjim. Yanî bi raya min hemû hêzên mezin in çunkî hêzên wisa in ku pêroyê dozekî ne, daweyekî dimeşîn, dawa Kurd û Kurdistanê dimeşîn, ew kesê ku vî karê dike mezin e yanî bi raya min. Yanî me me got yanî werin temam hetanî do me bang li we dikir me digot werin alîkariyê bikin em heqperê bigihêjin Neseçimê. Û nehatin mala wava lê me heqperê gehiştiyan Deseçimê werin em bernameyekî muşterek Hevbeş bi hev re çêkin. Di vê ewê de, di vê qonaxê hilbijartinê de em bi hev re bimeşin. Hêj jî cewabekî negihiştiye me. Hinek heval mesela ez tê de tu ewk nabînim bêjim mesela Kek Sertaç hê do beriya du sê roja yanî ji biraderekî me re gotiye em me niyetî ne em beşdarî hilbijartinê bibin. Yanî Ez bêjim PSK lê da çû rexê din pak do bi pakê re carekê dî me hevdîtinekî kir. Yanî xulasa yanî ez bêjim ew şert hê pêk nehatine ne ew ne yanî ew tişt ne ji heqparê dişihite ez bêjim ji we re. Yanî heqpar zimanê xwe jî guhertiye em niha jî hazir in. Yanî kîjan birader, kîjan hêz tê bila were em hev re rûnin bernameyekê muşterek çêkin bi hev re. Baş e ême em ê me çi bû? Ha eger we hevkarî em bêjin yanî yekîtiyekî we navê yanî gelî hevalan ê qe nebe di hilbijartinê de yanî madem ku em nebûn me yekîtiyek çi nekir piştgiriyê bikin çima li Haqparê lazim e piştgirî were kirin çunke Haqpar hêzekî milî ye û cara yekem e ku li ser navê Kurdan partiyekî bi rêya legalîteyê dikeve hilbijartinan û heqê hilbijartinê bi dest xistiye. Niha sera ewil de kek çi ya ez ê zêde dirêj nekim. Di sera ewil de me du tişt bi taybetî beriya sê sala wexta ez hatime ser kar me tiştekî da pêşiya xwe. Me got miletê Kurd hewceyê du tiştî ye. Erê, bernama min bernameyekê mezin e, kes henin ku azad em bêjin serxwebûnê dixwazin, Kurdistanekê serbixwe dixwazin, federal dixwazin filan. Ew ewa me ya dûr e, bernama me yê dûr. Lê belê niha di şertê îroyîn de çî lazim e ji Kurda re? Du tişt lazim e. Bi raya min û heta îro jî Hak Partî ser wê fikrê ye, aidiyeta Kurda xirab bûye gereke paşve were vegerandin. Kek Bayram jî behs kir. Ruhiyeta Kurdî eger tu paş ve venegerî tu nikarî ser navê Kurda dezgehekî dabimezrînî. Yani tu ji bo çawa wê çêkî? Yani qewetekê milî lazim e. Lê ew xirab bûye. Ê wisa her Kurdekê welatperwer lazim e wezîfe xwe yê yekem ya milî çi be? Vegerandina aîdiyeta Kurdî. Eva yek. Ya di duwa jî me got 30 milyon Kurd li Tirkiyeyê dijîn, 12 milyon dengê di wan henin, reyê di wan henin. Gereke miletê Kurd mecbûr nebî dengê xwe, reyê xwe nede wan partiyên ku ji bo Kurda statuyekî nexwezin, Kurd mecbûrê wan nebin. Gereke Kurd reyê xwe bide xwe. Ê baş e lazim e dezgehekê wisa ji bo Kurda nav yani tu herî ji Kurdekî re bêjî reyê xwe nede AK Partiyê wê ji te re nebêje baş e nedime AK Partî, nedime HDP, nedime C ez ê bidime kî? Yani wê reyê xwe bide yanî ha me got wisa ne navnîşanekî milî ji bo yê Kurda lazim e. Lazim e em partiyekî bikaribin rêkûpêk bikin ku di hilbijartina de jî di wî warî warê siyasetê de jî hêzekî Kurdî hebe. Yani Kurd em bikaribin ji ku de bêjin baba rê tu ne mecbûrê rê xwe bidî AK Partiyê yan MHP'ê. Eva navnîşanekê ye partiya te ye, partiyekî Kurdî ye were rê xwe bide ro. Kêm yan zêde qezanç dike, nake, baraj e, meraj e filan û bê wan tiştê wisa tune. Yani niha çi dibêjin di nav miletê milet te di her hilbijartinekî de digerin dibêjin ya babê babo rê xwe parve nekin, parçe nekin û bidine heq parê wê çi jê derkeve. Ji xwe di wê bin barajê de minê wê rê we pûç bibe filan. Esas tu ji min pirs kak çi ye? Ew kesê rêyê xwe dine wan ew rê pûç in. Ew pûç diçin. Rêya rast ew e ku mirov rêyê xwe bide partiya xwe yanî. Ha me van tu du tişta wek bername me da pêşiya xwe em di vê meselê de mesela di duwa de em ser jî ketin. Yani me heqê hilbijartinê bi destê Hak-Parê xist bi rastî jî tiştekî muhîm bû. Bêje ew ji bo yê Kurda bû dezgehek. Ha li vira de tiştekî Hak-Par ne partiya me tenê ye. Yani ev destkeftî çawa cenabê Bayram jî fermî gava din ev destkeftin ne tenê yê Hak-Pariyan e. Yê miletê Kurd e. Miletê Kurd wê yanî li ser navê xwe ji bo heqê self û determînasyonê jî heqê wê heye ku rêyê xwe bide partiya xwe filan û wê van. Yanî her Kurdekî dikare were niha jî di Hak-Parê de di cihekî de bibe berendam yan berbijêr yan bibe namzed filan wê van hê jî wext heye. Bêje me gelek bangewazî kir. Li Diyarbekir me civînekî çêkir 56 heb rewşenbîrê Kurd jî beşdar bûn. Camêran piştevaniyê jî kirin filan û bêvan. Yani em hê jî di wê baweriyê de di wê hêviyê de ne ku wê Kurdên niştimanperwer werin em ê bi hev re alîkariyê bikin. Yani di vê hilbijartinê de nebî jî yê herêmî de belkî em bikaribin tiştekî din bi hev re ew bikin. Yani peyda bikin. Niha di xilaziya axaftina xwe de ez vê yekê bibêjim. Erê yani yekîtî, hevkarî ev yani bêjeyên, kelîmeyên xweş in. Heqeten ji dilê hemû niştimanperweran jî xweş dikin, şa dikin û filan û bêvan ama yani ew jî hinekî şert jê re lazim in. Yani wext jê re lazim in. Yani ez di wê fikrê de me ku ew tesîra siyaseta PKK hêj di nav hêzên Kurdî de neşikestiye. Wexta ku neşikestî be her kes hesabekî dike. Mesela kesî ji we bawer dikir ku hetanî do yani PSK li kîja xetî bû paşî îro yani hat gihîşte kîja xetî çû gihîşte HDP filan û van. Ê roja ewil de jî tu ji min bipirsî yani parçebûna Hakpar û PSK jî mijara wî her ew bû. Me ji wê rojê ve dizaniya me dîta ku wa ew divên berê ew ê tevgera Kurdî bikişîne wî alî me jî qebûl nedikir. Vêca her neyse xêr bînin ji bazara xwe. Feqet mesela ez nabêjim biçûk ama ew rêxistinê li derveyê şedadiyê şiddetê kumane tundperest ku nînin ew dikarin di nav xwe de yani herêm bi herêm jî dikarin hevkariyekê bikin. Yani madem ku yekîtiyekî çênebû em em daxwaz dikin em bang bang li hemû hêzên Kurdî dikin em bêjin werin em bi hev re bernameyek çêkin bi hev re van kara bi rêva bin mesela hinek birader ji me dibêjin tamam em bi hev re kar bikin lê em heqparê bigirin tiştekê nû deynin. Lê babo çima tu em ê tiştekê wisa bikin? Yani gelek destkeftî destê heqparê de hene em ê wan hemûya bidine alî carekê dê em ê dîrokekê nû binivîsîn. Ne hewce ye. Yani ew ê tiştê ku ez dibêjim bariyerên psikolojîk ew in kek Bayram. Yani mejî carekê ew nîne. Gerek e mirov hinekî rehet be di van îşa de. Hinekî bêhinfire be, xweşbîn be. Yani eger mirov xweşbîn û bêhinfire nebe mirov nikare bi hev re bixebite. Ha vêca em bang li hevala dikin em dibêjin werin em bi hev re karê bikin. Yanî camêra kesî xwe nêzîk nekire. Banga me ya dawî jî em dibêjin bavo madem em bi hev re hûn nayên alîkariya me nakîn û em bi hev re nikarin karê bikin, em hêvî rica ji we dikin hîç olmasa dengê xwe bidine me, rêyê xwe bidine me. Yanî sernavê miletê Kurd ev çiqas Hak-Par çiqas deng bîne ew şanaziyekê mezin e ji bo miletê Kurd. Kes nabêje Hak-Parî hewqas serkeftî bûn filan û bêvan. Yanî Bîroya Ewropa jî kesek tiştekî we nabêje. Çunkî tarîxa siyaseta Tirkî de cara yekem e wê partiyekî bi navê Kurda bikeve bi hilbijartinê û çî rey bîne ew her yekê ji wan hêjaya 10,000 reyê AK Partî wê CHP û nizam çi filan û mêvan. Sedemî qasî ya axir ez di saya bernama we de li hemû welatperwerên Kurd bang dikim. Rêz û hurmetekî mezin, bi ricayekî mezin, bi hêviyekî mezin. Yanî heta ji destê wan tê bila rêyê xwe nedine dijminê xwe, rêyê xwe nedine wan kesa ku yanî bi îqtîdara xwe carekî dî mala wan bi serê wan ve xirab bikin. Yanî Kurd rêyê xwe dide camêrekî, tê ser kar, dibe de îqtîdar, dibe desthilatdar, bi mala Kurdan serê wî tîne xwarê. Kurd vêca sedem ku mala wî hate xwarê li hemberî wî tûj dibe, dijwar dibe, nizam çi dibe. Diçe vê carê jî rêyê xwe dide camêrekê wisa ku li hemberî wî ye lê belê ew tê ji wî xirabtir. Yanî Kurd ketine nav astengekê wisa mezin ne hewce ye ku Kurd xwe bixire ji wê astengê. Bila vê carê ema rêyê xwe nedine ne tu îtîfaqek jî ya HDP jî tê de her sek îtîfaq jî rêyê xwe bidine partiyekê Kurdî. Yanî rêyekê ne tiştekî muhîm e jî mirov dikare piştînga li ser vê peyama ku di hilbijartinê de ku wê miletê Kurd bide, li ser vê peyamê mirov dikare bernameyekê nû jî dabimezrîne. Yanî Hak-Par hazir e ku wî tiştî jî bike di hilbijartinên herêmî de belkî em dereng man vê carê lê em dikarin piştî çardehê Gulanê em rûnin ka kîja camêr hazir bila kerem kin werin em bi hev re rûnin ka çi ye mebestê di me em bi hev re bernameyekî çêkin ji bo hilbijartinên herêmî em bi hev re hevkariyê bikin. Tu ewekî me tine, astengiyekî me tine, tu şertekê me jî tine. Kerem kin werin em bi hev re vê îşî bikin. Ya axir carekî dî ez gazî dikim li niştimanperwerê Kurd rêyê xwe bidine Hak-Parê. Ji bo yî dahatuwa miletê Kurd. Gelek spas. Belê spas kek Latîf û niha em û kek kek Bayram pirsin û di daviyê de hûn dixwazin çi bêjin kek Bayram? Kek ez jî spas dikim. Yani kek Latîf wek berpirsiyarekî Hak-Parê banga xwe kir. Yani mixabin ê min raya min jî tune. Ez raya xwe bidime yekê, nedime yekê. Ama yani hêvîdar Ez benê rêya te tune lê tu dikarî du rêya peyda bikî yani li cihê tu dikarî bêjî rêyê xwe bidine Hak-Parê ji çar camerî de yê ku te neşikînin qedirê te digirin. Spas bijî. Niha ya herî muhîm ew e ku yani divê ew nuqta bariyerên psîkolojîk û evên ku bi salan me bi xwe bi destê xwe çêkirin û aniha jî em dikin nakin em nikarin sera çil din û biçin aliyê din ya jî karekî baştir bikin yan evana em bidine ber çavê xwe û yan ez kategorîze nakim ama talûkê me îşaret pê da kirin û ez hêvîdar im diyalogek bila hebê vêca ser navê ew ê navê Kek Sertaç jî da tabî ew xwediyê ew ê ne li wê derê em jî çeknava xwe da xeber didin yanî ez dizanim ku ê me serî da jî yanî vê bi nîsbetê Hak-Parê tu cem me bariyerekî nebûn. Yani ama me dixwestin ku em hemî bi hev re em hemî bi hev re ewek çê bikin îtîfaqek çê bikin û ew îtîfaq bi hev re bibe terefekî. Wextê ew îtîfaq çê nebûye şûna ku wan bariyera sivik bike ew bariyer piçekî wisa xuya bûye dikim dibin ku mezbût bûn maalesef maalesef yani niha em dibînin Yani wisa ew bû. Diyalog baş e û ew kesên ku lê bifikirin îro heta îro biryara xwe nedabin wê çi bikin çi nekin. Hêj lîste jî ne bellî bûne. Yanî kê wê çi bikin. Ez rastî benda surprîzan im. Yanî welatparêzekî wexta li ser welatparêziyekî bifirkire çima nede Heqparê? Yanî Heqpar jî ji van yanî partiyekî kurdewar, partiyekî welatparêz, partiyekî daxwazên wî bi nîsbetî miletê kurd ya herî pêşve ye di nava va programê heyî de jî û yanî heger kesek dengê me dibîse bila vê guh bide vê diyalogê, diyalog û danûsendina û çûyîna ser hilbijartinê de jî kî vêca îrada xwe çawa davêje ew êdî îrada wan e. Ez hêvî dikim ev diyalog, ev programa me bi xwe jî, yani programa me bi xwe jî bibe bingehê ya jî ne bingeh lê misebîbê, sebebekî diyalogekî mayînde ê mayînde çunkî serê me de hinek program hene rastî jî em lê digerin hetanî niha bi me re derneket li Bakurê Kurdistanê divê hevkariyekî rengê wî ringê wî çi dibe em hemî bi hev re lê daynin em wê rengî bi hev re tespît bikin ama li Bakurê Kurdistanê me divê em hevkariyekî tevkariyekî ka çi nav lê dibe ku ji miletê Kurd re bibe ciyê hêviyekî ji bo lêvegerekî divê em bikin. Em nekin em ê şaşiyê bikin. Û spas dikim carekî din ji bo dawetê û bo bîr û rayên Kek Latîf jî û hemî beşdaran. Spas dikim. Spas, spas Kek Bayram û îşala û bernameyekê baş bandor û çêkir û hevîdar im ku nirînên û mêvanên me yên hêja û riyekê geş nîşana temaşevanê me bide. Gelek spas bû mêvanê me yê û beşdarî bernameya me bûn. Em hatin daviya bernameya xwe û em spasî Kek Latîf Özdemîr û Kek Bayram Ayaz dikin. Ez bawer im ku bernameyekê dîn dîsa em ê hew bibînin. Temaşevanên hêja û bernameya me li ser hilbijartina û Tirkiye û Bakura Kurdistanê li vir qediya û ez ê demekê nêzîk de dîsa bernameyekê dî ji we re pêşkêş bikim. Bi nav xweşiyê de bimînin û zor spas bo guhdariya we û bi xatirê we.